Em weke grûpeke tenduristiya YPG'ê em tevlî hemleya Xezaba Firatê bûne. Karê me li vir dermankirina şervanên ku tevlî hemleya Xezaba Firatê bûne her û her sivîlên ku encama şer de birîndar bûne. Ev sê mehê me em beşdarî vê hemleyê bûne. Ziyaretê me ji bo cebheyê me pêş hene. Teqrîben em her roj wan ziyaret dikin. Çi nexweşî bê, çi birîndarî bê em nexweşiya wan dimeyzênin û demê tiştekî acil yan bangek ji gundekî bê em diçin. Demê em ji divegerin cihê xwe em bi hevalê xwe re perwerdeya tenduristî dibînin. Tiştê ku me encam kirî ji wî birîndar yan ji wî nexweşî em tên cihê xwe em dîsa perwerdê ser wê dibînin. Rastî qedexekirina DAIŞ di vî mîlî de gelekî nexweşî bela kir. Hem tirs ev nexweşiya zerikê gelekî bela bû niha nav zarokê sivîlan de. Ji bo jina jî gelekî rastî tengabûn rixê wan de hebû. Jina nikarîbûn hene meşvan xwe tedawî bikin. Ev hîsara ku çêdibe ji aliyê me aliyê Rojava de, ji aliyê rejîma Sûrî de, aliyê Tirkiya de, aliyê Başûrê Kurdistanê ye. Gelek astengeh ji me re çêdikin ji aliyê dermane de. Gelek cara hevalê me yê Ewropa dibêjin no em cîhaz tiştê lo dişiyênin hem rexê Başûr dimênin hem rexê Tirkî dimênin. Ev alîkarî nagihne me. Aliyê derman de em gelek zehmetî dikişênin. Dermanê me li vê dê yanî pir tiştê piçûk in. Derziyê em sekin in yanî em banga me ji her însanê derve her însanê textorî xwendibê ino tevlî vê şoreşê bê alîkarî bê me re û hem saziyê tenduristî derve û em karibin nuqtena nêzîk vekin weke meşfê meydanê mesafet ji vir heta Serêkanî û Hesekê gelekî heye em birîndar me re zorame dibin gelekî.